Konfederasyona Revenda Kurdistanî bi amadebûna Şîfa Barzanî serpereştiyarê giştî yê Revenda Kurdistanî li Bargeha Barzanî li Almanya li bajarê Hêrnê civîneke mezin ji bo amadekariya Newroza 2026an kirin, civîneke baş birêve birin. Tê de Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê beşdar bûn, amadekariyên Newrozê gotûbêj kirin. Şîfa Barzanî axaftinek kir, got ew ê Newrozekê çêbikin ku li hemû cîhanê serê wan pê bilind bibe. Dibêje ew ê rûyê ciwan yê Kurdistanê nîşanî hemû dinyayê bidin. Her wiha got ew hemû Kurdên Kurdistanê ne û pêwîst e li diaspora Kurdistan di ser berjewendiyên hizbî re bê girtin. Plan ew e temaşevanên hêja yan 21ê Adara 2026an yan jî 28ê Adarê Newroz çêbibe. Hîn cihê diyar nebûye, dema ku cih diyar bû em ê ji we re bêjin bêguman lê wê Newrozeke gelekî mezin be. Kurdên diaspora dixwazin vê carê Serok Barzanî jî beşdarî Newroza wan bibe. Li gorî koordînatorê Newrozê Akif Hesen, Newroza îsal wê bibe yek ji Newrozên herî taybet li diaspora Kurdî. Civîna amadekariyên Newroza 2026 li Almanyayê. Îro Kurdên her çar aliyên Kurdistanê li bajarê Hêne beşdar dibin ta ku mezintirîn Newroza li Almanyayê li dar bixin. Ji xwe Newroza îsal em difikirine ku stadyuma futbolê de çêkine. Lê her wiha jî programê me stadyumê de wê ne tenê hunermend bin û stran bine, wê şû bin ku tu cara heta niha Kurdan nedîtî, wê gerek tê de were dîtin yanî. Ji bo wê em guhertineke mezin vê carê çêdikine ku dîroka Kurdan de heta niha nehatî dîtin. Em plan dikin. Ew ê çêbe çênabe em seta sed nizanin lê em plan dikine ku tiştekî cuda çêkine belê. Newroz dê yan di 21ê Adarê de yan jî di 28ê Adarê de were lidarxistin. Her çendî roj û cih heta dawî ne diyar in jî di vê civînê de gengeşe li ser van xalan tê kirin. Her wiha hîn nayê zanîn gelo berpirs û serok ji Kurdistanê dê amade bibin yan na. Carê çi bername nîne ka dê kî amade bî kî amade nabît. Her wekî we bihîstî niha li qaê hemiya dawa cenabê serokê neteweyî dikir. Em jî di peyamê gehînîn teb'en bi bê bername û cih û rêkariyek e ew amadekarît baş bîn û minasib bîn ekîd cenabê we dê pê xweş bît gel gelê xwe Newrozê bike û cenabî hemîşe beşdar bûye li Newrozê û hêvîdar im rojekê roja welê bêt cenabê we bêt li Ewropa nav gelê xwe nav miletê xwe Newrozê bigerê. Em dê vê peyamê gehînin piştî hingî bizanîn ege wextê minasib be û cih hebe înşallah ez bawer nakem cenabê wî jî nebêne. Piştî vê civînê êdî karên Newroza 2026 bi awayekî fermî dest pê kirin û careke din diyar bû ku Kurdên diasporayê ji bo Newrozê dibin destek. Amadekariyên Newrozê niha di qonaxeke gelekî germ de ne. Newroza sala 2026 wê bi awayekî nû û awayekî modern û awayekî ku hîn li ti derê nehatiye dîtin bibe yek ji mezintirîn Newrozên diasporaya Kurdan. Meydos, Rûdaw, Almanya. Rûdawê du pirs ji hejmarek ciwanên Kurd tên Rojavayê Kurdistanê kirin ku li Almanya dimînin di derbarê Rojava de bû. Pirs çi ne? Hûn li vir li Ewropa çi dikin ji bo ku Rojavayê Kurdistanê bimîne, statûya wê bimîne û bibe xwediyê rewşeke qanûnî û siyasî ya taybet? Ev pirsek bû. Pirsa din, Gelo hikûmeta Almanya têra xwe weke tê xwestin piştgiriya Rojavayê Kurdistanê dike yan na? Binêrin ew gênc çawa bersiva Rûdawê didin. Hûn wek ciwanên Kurd li diasporayê ji Ewropayê çi dikin ji bo Rojavayê Kurdistanê bimîne û bibe rewş bibe xwedî rewşek siyasî û qanûnî? Bi rastî em li Elmanya haziriya gelek karnî nû dikin, gelek karnî xweş dikin. Em grûpek mezin in, giş xwendine, giş her yek û meşrûekî wî muhim heye bixwaze ji welatê xwe bixedimîne. Û em bi hêvî ne ku weda hebekî xweş bibe, zelal bibe ku em jî karîbin dakevin. Piçek tirsîn ba me heye ku em dakevin ji ber em nizanin ka welat hîn li ser çi kevirî ye. Û ez ji Holenda îro hatime û em dixwazin li ser Rojava jî yanî bêhtir ser Rojava biştexilin ji ber ku Rojava niha di wextekî de ye ku siyasî xwe pêş bixe û em gelekî çalak in li Ewropa ku em vî tiştî ser yanî ser bixin û em pêk bênin û niha kî yanî li Holenda em Newrozê xwe dikin em Bi her çar parçeyê Kurdistanê bi navê her çar parçe em lê dikin lê bêhtir em bêjin em rojavayî ne li Holenda deqene in û zanibin Kurdê Rojava jî serbixwe ne. Ez bi xwe vî karî dikim. Çi hevalê min ê Elman hebin ji war dibêjim Kurd kî ne, Rojavayê Kurdistanê çi dibê û planeke min jî heye di demeke nêzîk de bi xêr ez tevlî partîna Elmanî bibim. Ez xwe Kurd dibînim, ez bi zimanê xwe diaxivim, li ser înternetê Li ser rewşa Kurdistanê şoret dikim. Bi hevalê xwe re sûret û wêneyê Kurdistanê nîşa we dikim. Berî heftîkê em çûn Kurdistanê me gelek wêne belav kirin. Ev tiştên piçûk in lê alîkariyê dikin ku Kurdistan bêhtir were pêşkêşkirin. Em grûpên li zanîngehê çêdikin, em didin û distînin. Em dixwazin pêş cîhanê kin, pêş xelkê Ewropa kin ku em gelek Gelê ku aştî dixwaze, ku dîplomasî ye û ku tiştek din ji xeyrî mafê xwe naxwazin. Ez xebatê xwe bikim vê carê wê stadyuma futbolê de be. Lê stadyuma futbolê de ye. Lewma. Nav rêvebir mêvanên me bi navê. Nava gel jî hatiye dengên. Niha li gor nerîna te hikûmeta Almanyayê bi têra xwe alîkariyê û piştgiriyê dide Rojavayê Kurdistanê yan? Me ti alîkarî hîn heya niha nedîtiye û em bi hêvî ne ku bikin yanî wê destekek gelek mezin be welatekî wek Elmanya em bi hêvî ne ku ew jî rokê ji roja bi me re alîkar bin ku em zû xelas bin û em zû bibin Kurdistan. Bi rastî aliyê hikûmeta Holendî ve li Kurda dimeyzênin û bi rastî gelek ji Kurdê me jî di siyaseta Holendî de hene tivê de kamer Têra xwe Kurd tê de hene û dikevin întîxabata de tên hilbijartin jî Kurdê me. Em karin bêjin piştgirtî heye ji Rojavayê Kurdistanê re bi hêvî me ew piştgirtî meztir bibe, bêhtir bibe. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê ji di ber cîhanê tevî de şer kir, nexasim şerê ku li Kobanê bû li dijî DAIŞ. Ez bi hêvî me ew piştgirtin meztir bibe, bibe weke piştgirtiya Ferensa ji Rojavayê Kurdistanê re yan bêhtir jî. Em hemî dibînin ku mixabin piştgirtiya fermî yan jî siyasî yan jî leşkerî ji hêla Ewropayê û ji hêla Almanyayê nayê kirin. Ji ber wele em bêhtir vê alîkariyê dixwazin. Ji ber ku ev alîkarî dihêlê bêhtir Rojavayê Kurdistan Kurdistanê pêşkêş bibe. Ez bînim ku gavên giring hîn divê bên avêtin. Divê mafên Kurda di destûra nû ya Sûrî bên nivîsandin û em tiştekî din naxwazin.